Duakî dîsa ji Qur'ana pîroz ku di vê dinyayê de meriv dua dike ji Xwedayê Teala dixwaze. Sûreyê Ali İmran ayet 193 da Xwedayê Teala wiha nîşan me dide, Rabbena fexfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve teveffena ma'al ebrar. Ey Rabbê me! Tu gunehên me bibexşînî. Em gunehkar in. Pêxember tenê masûm in. Pêxember tenê gunah nakin. Xwedê nahêle gunah bikin ji ber xatirê mînak in, tirk dibên örnek însan. Lê însanê di na tev mezin piçûk îlla xetayê me çêdibin, gunahê me çêdibe. Em ji Xwedayê xwe dixwazin ya Rabbî tu gunahê me bibexşînî, gunahê me efû bikî. Tu eybên me veşêrî. Tu ruhê me bi tev însanên qenc bikirî. Ma li vê dinya hanê çawa meriv bi gorî emsalê xwe hevalê xwe tê naskirinê, li wê dinyayê jî meriv bi gorî emelê xwe çi nava însanên wekî xwe. Însanê emelê wan baş bin qenc bin, meriv diçe nav wan, însanê emelê wan nebaş bin gunehkar bin, meriv diçe nav wan. Loma em dua dikin ya Rabbî tu me bi qenca re bibî heşrê, tu li dinya û yarî me têkî hevalê qenca, tu ruhê me bi qenca re bigirî, bi qenca em bên huzura te ku serê me berjêr nebe, em ji xetayê xwe, gunehê xwe şerm nekin. Bimînin xêr û xweşiyê de.